برپرسê Komîta Peywendiyên Derve ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ragihandî. Serok Barzanî xema wêyekê de ye neyekreziya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi ber sedema encamna xirab ji doza Kurdî re. Berpirsê Komîta Peywendiyên Derve ya Enekesê Kamiran Haco li ser hevdîtina şandeke Enekesê bi Serok Barzanî re ji Kanala Kurdistan 24 re ragihand. Serok Barzanî ji me re wek lêvegerekê duwarê netewî û siyasî de ye, bîr û bawerî û arasteyên wî ji me re pir giring in. Derbarê mijarên hevdîtinê bi Serok Barzanî re Haco dazanîn ku xalên giring yên wan behsa wan kiriye ev in. Gera diplomatîk ya şandên Enekesê bi welatên Zîlhêz re û derencamên wê rewşa Sûriyê bigiştî û proseya siyasî û rola Herêma Kurdistanê di pêştevanîkirina pirsa Kurdî de li Sûriyê herwiha pirsa penaberan bû. Herwiha Haco got ku rewşa Sûriyê aloza û rojane biryarên têne dayîn, bazarên nû tên kirin. Rêveberiya li Rojavayê Kurdistanê guh nade li hevkirina Kurdî û metirsî jî ew e ku neyekreziya Kurdî bibe sedemên encamên xirab Serok Barzanî jî duî warî de dilgiraniya xwe nîşan daye. Derbarê rêkeftina Amerîkî Tirkî li ser herêma Ewleh Haco got li hevkirina Amerîka û Tirkiya li ser hin pirsên ewlehî ye. Ji bo Amerîka Tirkiye dilxweş bike, Tirkiye herêmeke cuda navbera wê û hêzên Hesedê de ava dike. Avakirina herêmeka Ewleh duê rêkeftinê de nediyar e. Herwiha li ser nerîna Tirkiye ji herêma Ewleh re Haco got nerîna Amerîka û Tirkiye ji herêma Ewleh re li ser kurahiya wê û çawaniya birêveberina wê newek hevin. Amerîkiyan ji me re got Tirkiye nikare penaberan bi neçarî vegerîne herêma Ewleh û ne xelkê herêmê be jî Tirkiya wan navegerîne. Derbarê helwesta Amerîka û welatên Ewropa li ser rêveberiya Xweser Haco diyar kir ku Amerîkî tenê duwarê leşkerî û şerê li dijî Daişê de ji rêveberiya Xweser razî ye. Lê Amerîka ji îdareya wê nerazî ye û dixwaze Enekesê jî di rêveberiyê de beşdar be û destpêşxeriya Fransayê bi piştgiriya Amerîka jî duê çarçoveyê de bû. Derbarê danûstandina rêveberiya Xweser û rejima Sûriyê de dê heman lêdwanê de Haco got em beşekin ji Sûriyê û dema em bûn beşek ji şoreşê me xwast guhartin di vê rejimê de çêbibe. Eger ev rejim bi heman rêbaz û dîktatoriyeta berê vegere Rojavayê Kurdistanê ew tiştekî xerab e. Rejima Sûriyê ne di pirsa çareseriya giştî li Sûriyê û guhartinek di Sûriyê de û ne jî di pirsa Kurdî de nermehiyê nîşan nade. Hevdîtinên Mesedê û rejimê jî bêencam bûn. Derbarê nîzîkbûna aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê berpirsê Komîta Peywendiyên Derve Enekesê Kamiran Haco tekez kir. Enekesê amade ye rêkeftinê bi rêveberiya Xweser re bike û berê jî sê rêkeftin bê serpirştiya Serok Mesûd Barzanî çêbûne. Lê rêveberiya Xweser û PYD hevpariyê qebûl nakin. Destpêşxeriya Fransayê berdewam e lê bi giranî birêvet çe. Sedema vê giraniyê jî rêveberiya Xweser PYD ye.